Parçe 26. Îna Egrîpasî gote Pawlosî, Tu yê destîr dayê berevaniyê ji xwe bikey. Wî demî Pawlosî bi destê xwe amaje kir û berevanî ji xwe kir û got, Egrîpas paşa, ez xwe bi bextewar dizanim ku evro li beremberî te berevaniyê ji xwe bikim. Derbareyî hemî tiştên cihî min pê tawanbar dikin. Nexwazime ku tu hemî dab û nerît û nekokiyên wan dizanî. Lewma hîvî dikim bi bêhnfirehî guhê xwe bideye min. Ayeta 4. Hemî cihî şêwazê jiyana min her ji gencatiyê were dizanin. Ka çawa ez ji destpêkê were di nav miletê xwe de û li Urşelîmê dijiyam, ew ji mêje were min dinyasin û eger hez bikin, ew dişên şahideyî bidin ku ez li dîf wê rêbaza ji hemiyan tundtir di ayîneyê me de wekû Ferîsî dijiyam. Nûke jî ji ber hîviya min bi wê soza Xwedê daye bab û bapîrên me, ez yê rawestiyayê me dihême dadgehkirin. Ew soza her 12 hozên miletî me, ew soza her 12 hozên miletê me hîvî dikin ku bi dest xwe ve bînim. Demê bi şev û roj ji dil perestinê dikin. Paşayê berêz, ji ber vê hîviyê ez ji layê cihiyan ve dihême tawanbarkirin.